Temaşevanên hêja êvar baş hefte bi dema studiyên Rûdawê li Hewlêrê îro 20 meha heştane meha tebaxê ye yekşem dilbixwîn dara me bulteneke nûçeyên ji we re pêşkêş dikim destpêkê ser nûçe. Wezîrê Berevaniya Berê yê Amerîka Christopher Miller serdana Rojavayê Kurdistanê kir. Li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û berpirsên Rêveberiya Xweser hevdîtin pêk anîn. Tirkiyê du gundên Minbicê topbaran kir û du serbazên Sûriyê hatine kuştin, çar serbazên din jî birîndar bûn. Rûsya li Qamişlo alîkarî li ser 300 malbatan belav kir. Hevpeymaniya navendî jî ya navdewletî jî kel û pelên pijîşkî pêşkêşî nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê kir. Li Rojavayê Kurdistanê û gelek navçeyên din yên Sûriyê her dolarekî Amerîkî 16,000 lêreyên Sûrî derbas kir. Li parêzgeha Swêda li dijî rewşa xerab ya aborî xwepêşandan çêbû û dikan û bazar hatine girtin. Li nahiya Cindirêsê ya Efrînê Peymangeha Arya ya muzîkê zarokên sêwî fêrî muzîk û şêwekariyê dike û dîmenên hûn li ser ekranê dibînin jî taybet ji bo Rûdawê hatine girtin. Me xwest em zaroket xwe piştî erdhejê çêbiye, em hinekî moralê wan rakin û bi rengekî mecanî em di meha de zaroka fêr dikin. Ev jî nîtacê kar û xebatê meh nîvekî bi taybet yanî meh nîvekî em li ser vê zarokina dişixulin. Wezîrê Berevaniya Berê yê Amerîka Christopher Miller serdana Rojavayê Kurdistanê kir û li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mazlûm Ebdî û berpirsên din yên Rêveberiya Xweser civiya. Miller herwiha li gel hevserokên Desteya Pêwendiyên Derve ya Rêveberiyê Bedran Çiya Kurd û Semer Ebdullah hevdîtin pêk anî. Di civînan de rewşa Sûriyê, rewşa Rojavayê Kurdistanê û şerê li dijî DAIŞ'ê hat gotûbêjkirin. Mîller got, pêwîst e piştgiriya Rêveberiya Xweser were kirin û ew navçeyên ku ji destê DAIŞ'ê hatine rizgarkirin, ew navçe werin parastin û çareseriyek ji girtiyên rêxistina DAIŞ'ê re jî were dîtin.